Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Hesekê ye, nivîskar û lîkolînerê Kurd Brahîm Brahîm e. Mamoste Brahîm dixwe di vê dîmenê de dide nasîn, em guhdar û temaşeyî wî bin. Dem baş, navê me Îbrahîm Brahîm e. Li bajarê Hesekê ji dayik bûme. Xwendina xwe sereke di dibistanên bajarê Hesekê berdewam kiriye û lîsansa xwe di beşa dîrokê de ji Zanîngeha Şamê wergirtiye, her wiha diploma xwe ya arkeolog jî. Weke mamosteyê dîrokê di dibistanên Şamê de û bêhtir di dibistanên Qamişlo de min xebat kiriye û di warê çandê de di Komela Sobarto ya guhdan bi dîroka li Kurdî de Weke endamekî û weke rêveberek min xebat kiriye tê de û min dikarîbû di penaberiya xwe de li Zanîngeha Mardînê ez berdewam bikim û lîsansa xwe yê bilind masterê wergirim û her wiha ez bûm xwendevanê doktora li Zanîngeha Diyarbekirê li Amedê. Niha ez û malbata xwe li Swêdê dijîn. Ez bûm endamê nivîskar Komela Nivîskarên Kurd li Swêdê. Min du berhem çap kirine. Berhema yekem Rengvedana Dîroka Kurdî di helbestên Cegerxwîn de, berhema duyem Kurd û wargehên wan di pirtûka Suretul Erd û ez hewl didim ku demên werin em karibin lêkolînin û xebatin baş di warê çand û dîroka Kurdî de bikin. Dema te xweş be mamoste Brahîm tu bi xêr hatiye bernameya me destpêkê de pîroz be pirtûka te ya nû. Êvar baş, gelekî spas li ser vê derfetê û silav û rêz ji we û guhdarê û temaşevanên Bûyer FM re. Spas. Em dixwazin hûn li ser jiyana xwe li Sûrî biaxivin, qonaxên herî giring di jiyana we çi bû? Li bajarê Hesekê wek belgeyên fermî tên diyarkirin ku ji dayik bûme. Lê diya min bavê min dibê Til Amûdê ji dayik bûye dûr em çûne Hesekê, em bûne neşteciyên Hesekê. Em wir xwedî bûne û me berdewamiya xwendina xwe sereke li dibistanê wê kiriye. Taxek navê wê gundê Miftî bû, li taxekî neşteciyên wê tev karker bûn, feqîr bûn. Di wê feqîriyê de, di wê aboriya kêm de, aboriya zehmet de me dikarîbû xwendina xwe berdewam bikin û em derkevin zanîngehê, herin zanîngeha Şamê wir beşê dîrokê bixwînin û lîsansa xwe wergirin û hem jî belgeya arkeolog ji zanîngeha Şamê. Belê, we beşê dîrokê xwendiye, gelo sedemên taybet hebûn ji bo vê hilbijartinê? Nifşên me bêtir bavê me û diyê me nexwende bûn. Yanî ew riyê rê pêş me nedikirin. Yanî em bêjin bêtir me jî nedizanîn bes me dixwend yanî dema xwendina sereke. Û wek em dizanin pontê me yanî ew dibêjin ew me dibin piştî bekelorya ew bêtir rêya me vedike ka em çi bixwînin ne wek daxwazên me ne rastî jî wan bêjin. Lê piştî mirov dikeve nav beşê de Mirov bêtir hişmendî bi merşê dibe û mirov poşman nabe. Yanî beşa dîrokê ji ber ku beşeke giring e. Belê. Lê tê bîra min birayê min bêtir ê êz bi wî alî di ji ber ku wê çaxê di sê beş ji mir derdiketin. Felsefê ji mir derdiket, wêjeya erebî derdiket û hem dîrok jî. Navê birayê min Cengo bû, wî wêjeya erebî dixwend. Wê bêtir berê min got dîrokê bixwîn wê dîrok baştir be, wê dîrok dîrokê roja Wê tê jê sûd wergire û hem ji miletê xwe re jî. Belê. Ji ber qeyrana Sûrî hûn koçber bûne yan ji ber xwendinê hûn xwendina xwe berdewam bikin? Wek koçberbûn weke gelekî ji miletê Rojavayê Kurdistan ya yê Sûriyeyê bi tevahî jî em bêjin bêtir penaberiyê ji ber van krîza dawî van bûyerê ê ku dest pê kirin. Belê. Û bêtir lê ku em vegerin em wek rexnekê li xwe bikin ji dil me zû kir yanî û piraniyê me yanî têbeqê çendê me hazir bûn û em li mehna bûn ku em ji welat derkevin. Ew jî sedem hene yanî sedema belkî rejîmê hezkirina welat di hundirê me çênekirin yanî tim me xwe didît weke rastî têbeqê me xwe dît em em beyanîn li wî welatî em bêmaf bin em lê ew derfeta derketinê ji xelkê re tune bû. Yanî ku berî wê jî ku derfetin hebûna ez texmîn dikim wê gelek xelk berî van bûyera jî derketana ji ber ku rewşin ekonomîk wek dibêje rewşin aborî rewşin polîtîk tev xirab bûn yanî li warekî di rejîm rejîmek dîktator wek em dizanin astengî çêdikirin tinebûna û bi taybet miletê kurd tinebûna miletê kurd gelek awayî dihişt mirov berê xwe penaberiyê veke û ev bûyer Çê wek derfetek çêbû lê me got ji min re niha bêje ez ê pir me zû kir. Belê we berê xwe da Tirkiyê. We çi hest dikir ku hûn li şerên Kurdî yê Bakurê Kurdistanê dixwînin? Belê, me baş deng nehat bibûrî. Belê Mamoste Brahîm we berê xwe da Tirkiyê. We çi hest dikir ku hûn li şerên Kurdî yê Bakurê Kurdistanê bixwînin? Dema dema derfet çêbû û wek em derketin Bakurê Kurdistanê me berê xwe da wek wê nasin hebûn, hevalin hebûn li bajarê Batmanê. Wek wê çaxê dibistanên ava dibûn dibistanên Sûrî jê digotin. Yanî ew miletê Sûriyê penaber dibistan ji wan ava dikirin. Di warê kar û ber goz mamostê dîrokê bûm jî li bajarê Qamişlo. Mamostê dîrokê bûn dibistanê wê. Weke weke kar wê derfet heba me kar kiriba li Batmanê. Lê bêtir em çûn bi bi karên din daketin di warê nivîsandinê de û di warê pirtûkirin û derfetên çêbûn di weşanxana de, di çapxana de. Bêtir di wî warî de me xebat kirin, hin xebatên din jî. Derfet çêbû a xwendinê carna tiştên dibêjin qedera me yî lê xwestina me yî jî. Beşa dîrokê li Batmanê hebû wek derfet çêbû ber ku ji berê de xewna me heye ez xwendina xwe berdewam bikim û tê bîra min dema ez zanîngehê bûm jî dema em arkeolog dixwend mamosteyên min hez yanî hezkirinek wan ji min re hebû û alîkar bûn bi min re ku ez derkevim ji derve ji wê çaxê ji min li zanîngeha li Beljîka aliyê yan jî li Alemanya bû derfet çêbû lê şert û mercên din hebûn di warê Warê aborî de û hem di warê kefîl de cêr dibêjin peyde nebûn. Weşa rewş hat guhertin û em çûn me xwendina xwe berdewam nekir. Lê dîsa wexta em çûn Bakur derfet çêbû ew derfeta zaningeh hebûn û me beşa dîrokê dest pê kir. Lê dema ji min re hate gotin ku beşa ziman û çanda kurdî li Mardînê heye wê çaxê min çû û di riya Doktor Farûq Îsmaîl wê de mamostê zaningehê bû. Wî bêtir ez agahdar kirim ku va tiştek wilo heye dikare bibe li vir lîsansa bilind bixwîne, master. Û wê çaxê te dikarîbû tu du mastera bixwîne lê du biryarek derket bêtir ya tê dîrokê hilbijêr yan jî tê a Mardînê ya ziman û çanda kurdî. Ez bêtir çûm bi ser ziman û çanda kurdî û min berdewam kir û min lîsansa xwe yê bilind majistêr ji wê zanîngehê wergirt û berdewam kir. Wek xwendevanê dektora li Zaningeha Diclê û ev di sê meh man gerek ez bi dawî bînim û têza xwe biparêzim û xelas kim. Pir baş e Mamoste Brahîm. Piraniya helbestvan û nivîskarên Kurd li Zaningehê Amedê û Nisêbînê, Mardînê xwendine. Çi ciyawaz li van zaningeha hene? Li van zaningeha ku tu bişopîne her zaningehek taybetmendiya wê heye. Yanî Zaningeha Mardînê ne wek ya Diclê ye, wek a Amedê ye û ne wek a Bingolê û û derindin in. Her zanîngeh li wê de taybetmendiyeke wê heye. Bêtir ya bi alî ziman û çanda kurdî ya xurttir, ya mamostê wê xurt û ya bi nav û dengtir tirîn ez wilo bêjim, bêtir ya Mêrdînê bû. Û êdî jî nexer yanî êdî jî astekê yanî astekê yan jî bi rengekî baş in lê derfeta. Ku ew derfeta ji zanîngehê dir dibin yan ji beşê din di zanîngehê dibin û ku ji kurdî re bibe wê kurdî baş bin ji ber ku nivîskarin hene bi astin bilind in, mamoste ne, wek dibêjin xwedî tecrûbe ne di di warê zanyariyê de, di warê lêkolîna de pir baş mamoste hebûn. Ez karim ji te re bi nav bikim gelek navan ku derfet carek din hebe. Pir baş bûn, çalak bûn û me gelek sûd wergirt di wê zanîngehê ji ber ku belkî piranî ê me nas dikirin dema em li Qamişlo bûn 2012 tiştekî taybet me ew mesela Komela Sobarto hebû. Belê. A guhdan bi dîrok û kelepûra kurdî dikir wek ez yek jê endamê damezirîna komelê bûm. Belê. Û dûrok rêveberiyê jî me kir. Di wê çaxê de bi zimanê kurdî me nikarîbû em biaxivin. Em rûdiniştin me dixwest em semînera bidin. Me tim lêborîna xwe dixwest ji ji kesê ku hatibû. Me digot biborînin em nizanin bi kurdî em wek dibêjin kultura me erebî, perwerdeya me erebî ya. Belê mamosta. Em me lêborîna xwe bes dema dema em çûn Mardînê me me dît me hewl da me jî hinkî me jî hinkî xwe êşand û derfet hebûn mamostê me wan û alîkariya wan me dît em karin bi kurdî ne tenê biaxivin em karin binivîsînin û em karin şirovetiyê bikin, em karin lêkolînên berfireh çêkin û em giyan wê astê ku zimanê kurdî zimanekî dewlemend e û ev jî tevayî sedema xwendina me li zanîngehê bû. Zanîngehê gelek çavê me û hişmendiya me vekir di barê di warê ziman û çanda kurdî de. Belê pir baş e û peleya master li Tirkî westendî wergirtiye û aniha win doktora win dixwînin. Lê wi ji Tirkiyê we berê xwe da Ewropayê. Zext ji aliyê hikûmeta Tirkî ve ser we çêbû yan biryarek kesayetî bû? Ew bi xwe biryareke kesayetî bû lê girêdayî bû bi rewşa siyasî ve jî û bi rewşa tevahî ve jî ya aborî ve jî bes bêtir. Ji ber ku dema Em penaberî Tirkî bûn. Em dibêjin rewşa welat li wê de ne wek rewşa ku dema dema ku em bûn penaberê Ewropa. Ji ber ku wê çaxê rewşeke aştiyane hebû di navbera dewletê de û di navbera partiyên Kurdî de û wek dibêje aramîk hebû û Kurdan bêtir derfet didîtin kar û xebat û ev zanîngeh wan jî belkî encamê wê demê bûn yanî ev zanîngehê me xwendin. Belê. Lê dema dema xirab çêbû, dema dû wê re bêtir ew rewş xerab bû û ew gelek bûyer qewimîn, bêtir derfeta derfeta me û derfeta Sûriya bi taybet û a Kurda bi taybet bêtir astengî dikişînin di warê gelek wara de, di gelek awaya de. Nikar xwe li wir nabînin yanî xwe li wî welatî tim azad nabînin, tim xwedî gotineke azad nabînin, tim dibîne tim weke dibêje Wexta tu diaxive tu deh heta deha tu dijmêre û tu çi diaxive tu çi bêjî ji ber ku gelek tişt pê girêdayî ne û gelek hebûna te û rewşa te pê girêdayî ne wê Belê. Em bêjin we bêhtir derfet li Swêdê we dît bi azadî û serbestî çand û kultura xwe ya kurdî bidin nasîn li cîhanê bêtir ji Tirkiyê? Tiştê baş li van welata, tiştê baş ev meseleyê demokratiya li van welata û qebûlkirina wan weke te, weke tu bi zimanê dayikê em bêjin yanî weke tu kurd te kurd qebûl dikî. Û weke kurd em dibînin dibistanê wan li vê de ne kurd tenê jî beyaniyê din jî li vî welatî zimanê zikmakî ji mafê wan perwerdê de û her yek zimanê xwe Wek hilbijartina zimanê wî ji mafê wî ye ê ê zikmakî. Yanî eger belkî nebûye asta her roj her royî jî hefteyê di rojeke yan du roj e li gor derfetê lê dîsa jî qebûlkirina te weke milet heye tu xwe tu azad i tu serbest be tu yanî tu tu wan astengiyê di warê netewa xwe de tu nabînî di warê polîtîkê de tu nabînî di warê aborî de jî heta dibî astek di warê aborî jî tu nema dibînî. Belkî jî tiştên din çêdibin, ne girêdayî bi vê yan tiştên din ava dibin. Lê di vî warê meselê netew û meselê kurd kurdiyetê û meselê xebat û çand û ziman bêtir derfeta xwe li van welata rastî wê bêtir hebe yanî. Belê, Mamoste Brahîm em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me nivîskar û lîkolînerê Kurd Brahîm Brahîm e. Careke din tu bi xêr hatiye mamoste Brahîm. Gelekî spas, sax. Gelek nivîskarên Kurd ser dîroka Kurmancî axivîne, pirtûk, berhema berhem anîne. Sûret el-Ard ya Ibn Hewqel mebest jê çi bû, navnîşana pirtûka te çi wateyê dida? Pirtûka Sûret el-Ard ya Ibn Hewqel wek tê nasîn di sedsala dehem de hatiye nivîsandin bi zimanê erebî. Belê. Yek ji Ibn Hewqel ji erdnîgarnasên tê diyarkirin ku ji xelkê Mûs ji xelkê Nisêbînê ye û bêtir jiyaneke taybet li Mûsilê jî kiriye ji bo li paşnav jî carna Mûsilî jî paşnavî vedibe. Di wê serdemê de di sedsala dehem de wek ku em dizanin yan jî wek dîroknas dizanin ê dîrok şopandine ku Kurda roleke baş dikarîbûn bilîzin sedsala dehem de. Sedsala dehem de gelek derfet çêbûn ku Kurd jî weke netewên din ji ber ku dewleta Ebasî ji hev ket û bêtir gel hemû netew her yek li xwe digeriya ku karibe bibe desthilatdarên herêmê herêmên xwe. Kurdan jî gelek mêrneşîn ava kirin û dikarîbûn heta asteke bilind bibin li ser bibin desthilatdar li ser gelek herêman û li ser erdnîgariyeke berfireh. Got pîvaneke çi ye ke belkî ji belavbûna Kurda niha li ser erdnîgariya wan û wê demê wê demê belavbûna Kurda berfirehtir bû. Em dibînin alî bêtir teng bûye, bêtir alî hev dihatiye berfirehbûna Kurda. Ji ber wilo ev pirtûka hanê bi awayekî eger ne wek ji ber ku pirtûk erdnîgarnasî ye ne dîrokî ye. Belê. Lê tev jî carna bûyerên dîrokî jî tê diyar dibin. Lê bêtir di warê şirovekirina erdnîgariya wan herêma. Ji ber ku wê demê me danîbû tev bi nav tev ku her her dewletek yan jî her li mîrneşînek bi desthilatdariya xwe bû jî lê girêdayî bû bi navendê vî jî. Û tev jî dihatin naskirin wek dewletek îslamî. Ji ber ku ew meseleyê netew hîna wilo di mejiyê mirov de nehatibûn Yanî nehatibûn çandin yan jî zelal nebûn, bêtir di warê olî de bû, bêtir malê malbatî de ez bêjim bi vî rengî. Lê dîsa jî dema ew didîtin her miletek desthilatdariya xwe ava dike, kurdan jî ew derfet dîtin û gelek malbatên kurdî mezin û eşîreyên kurd wan jî desthilatdar ava kirin û di pirtûka Suret el-Ard de diyar dibe ev tiştaya bi zelalî. Gelek çi wek ana em bêjin Kurdistana Rojhilat yan jî li Bakur û yan jî li Başûr û yan jî li Rojavayê Kurdistanê jî bi xwe. Û di wê demê de em bişopînin di wê sedsala de hem ji ber ku gelek caran ji Kurdê Sûrî re em wilo bêjin ji Kurdistana Sûrî re Kurdê Rojavayê Kurdistanê re pir girîng e ji ber ku di gelek deveran de em tên tometbarkirin ji gelek em nabêjin Kesên ê evê mixabin ji kesên rewşenbîr ê ereb em kesên mêvan in ya em kesên nû hatin wê herêmê ya em kesên ne xwedî dîrok in li wan herêma. Em bêtir nakevin dîroka kev de ji ber ku pirtûka bin hewqas tirkek wê serdema hanê de pir belge hene di wê demê sedsala dehem de hîna Eyûbî jî nehatibûn ku Eyûbî dûv re hatin. Sedsala dehem de em dibînin Kurd beşeke baş ji Kurdan Li Çiyayê Semaqê tê naskirin bi alî bi alî bi hundir vey bêtir bi alî Helebê wan ve deqeba Çiyayê Kurda wan ve yê. Çiyayê Semaqê em dibî beşeke baş ji Kurd behsa di pirtûka Şerefname Şerefname ya Şerefxanê Bedlîsî diyar dibe baş ku nifşin Kurdan ji wir koçber bûne û çûnû bi alî Loristanê de. Yani xwe li Loristanê dîtine û bûne desthilatdar jî li wê de û rêveber jî li Loristanê. Yani mebest jê çi ye? û Kurd sedsala dehem de di hinek belga de diyar dibe û hem di meseleyê wek em dizanin meseleyê bêtir gelek tevger jî rabûn tevgerên dijî dewleta Ebasî em dibînin di bişopîne Kurd tim amade ne di wan bûyeran de û di wan ew kesên ku dijî wê dewleta yan jî di warê aborî de yan jî di warê Gelek yanî gelek sedema wan bûyeran hebûn wan desthilatdara wan şoreş em bênavan bike şoreş eger tu bike şoreş gelek hebûn dijî wan Kurd tim amade bûn û di nav wan de û diyar dibe. 40 roja yanî 40 herêmên me û 40 herêmên bi tevayî Kurdistanê. Belê mamoste Brahîm hinkî dema me kurt maye. Gelo kesî alîkariya te kir di vê pirtûka nû de? Di warê zanyariyê de ez fêm dikim ji pirsa te, di warê zanyariyê de bêtir giringiya merov, bêtir mirov digere lêkolînên ê berî me hatine kirin. Yanî ka çi çi kes xebatin li ser vê kirine. Gelek tiştekî pir balkêş bala min kişand ku gelek têzên masterê û têzên doktora ku eger ne rasterast ser vê mijarê be lê di dema dawî de li bêtir li Başûrê Kurdistanê ji ber ku zanîngeh ji zû de hene û wek dibêje xebat û kar dîrokî kem bûne yanî dibînî têzên master û doktora pir ser xebitî li ser wan wan dema û ser wan mîrneşîna û li ser û hem jî li bakur jî hêdî hêdî bes bakur mesela pirsgirêka wan di zimanê erebî de heye û ji ber ku em dizanin di dema îslamê de bêtirî çavkaniyên me bi zimanê erebî ne ji ber ku kultûr û çand ya a navnetewiya ez bêjim yan jî a rojhilata navîn bi tevahî ji ber ku bûbû zimanê erebî ji ber ku zimanê olî bû bêtir Ew ew pirsgirêkek di aliyê Bakur de heye bêtir ê ku ê bi zimanê erebî zanin Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê berhemên baş derketine. Ew berhemana rastî pir alîkar bûn min re û bêtir mamosteyên min jî hebûn di wek dibêje ê şêwirmend yanî ez tim behsa Doktor Farûq Îsmaîl dikim ku şêwirmendeke pir delal û çi pirsgirêkê di warê zanistî de û di warê di meselê lêkolînê de Tim bersivê dide bi bêhneke fire û bi camêrî rastî. Baş e. Kengî ev pirtûka ha wê bigihêje xwînerên Rojavayê Kurdistanê? Di mesela goviya min ba min ê niha min ê min ê niha rê kiriba û niha di nav destê we de ba. Bêtir meseleyê aborî ne, çapkirinê ne, xwezî xwezî derfetin hebin weşanxane yan jî ew karibin bi jimarin berfireh. Ew jî û pirtûka min ya berî wê jî ya Rengvedana Dîroka Kurdî Hevestên Cegerxwîn de ew jî mixabin yanî belkî nediya Rojavayê Kurdistanê yan jî bi berfirehiya xwe nedît ji ber ku mesele weşanxane hepkî şert û merca meselê çapkirinê û meselê aborî û belkî hûn bêtir hûn dişopînin van tiştan. Eger weşanxane hebin û çap bikin wê ez ê gelkî kêfxweş bim, ez amade me, ez alîkar bim. Got pirtûkan be ji xwe ez xelkê Rojavayê Kurdistanê me dema pirtûkan nege Rojavayê Kurdistanê wek pirtûk derneketî li cem min rast. Belê. Kurdên nûjen nûhatî çawa wê karibin dîroka xwe nas bikin û pêş bixînin? Weke miletê Kurd eger dîrokê neşopîne ji ber ku dîrok nasnama me ye. Belkî dîrok ne her tişt e. Rast em her jî zanin dîrok ne her tişt e lê dîrok ji miletê bindest re dibe nasnama wî, hebûna wî. Ji ber wiha em dibînin şerê te niha piraniya şerê te ne di rojana te tenê dikin. Şerê te hem di dîrokê jî dikin. Em bala xwe bidin pirtûkên ê perwerdê ê rejîmê ê berê ê wextê me em mamostê dîrokî wê dîrokê bûn û cara me ders dida lê me ji xwendevanên xwe digotin bawer nekin ji van pirtûka wek ji we tê xwestin weke ders lê ne wisa ye. Ji ber ku gelek bûyerin behsa wan dikin di wan pirtûka de mixabin û bi taybet ê meseleyê kurdî gelekî bi sext e û gelekî bi guhertin yanî dixwazin kurda ne hem tune bikin hem bi rengekî bi rengekî xirab ji wan diyar bikin eger dema bixwazin diyar bikin. Ji ber wiha nifşê nuha ji pêwistîk heye ku berê xwe bidin û pirtûk pir bûne û niha wek dibêje meseleyê enternêt û li mala xwe nikarin bi wek dibêje li mala xwe rûniştin li ser masa xwe ne û li pirtûka ku bixwazin karin derxin û karin bişopînin eger ne 100 sedî pirtûk jî hebin lê karin 56 sedî ew sernavê pirtûka bi dest wan dikevin û pir pirtûk di dîroka kurdî de hatin çapkirin lê dîsa jî dibêjim hîn jî mebestî bi nivîsandina dîroka heyî leno hîn jî gelek lêkolîn nehatine kirin di hemû beşa dîrokê de ya kurdî di hemû serdeman de û kurda mafê xwe wek dîroka kurdî mafê xwe ye berfireh nestendî di şirovetiya dîrokê de eger pîvanekê bike bi miletê desthilatdar re ê got di herêmê de çi ereb be çi faris be çi tirk be wek dewlet bûn pirê pirtûka bûn lê ê kurd tim bindest bû ew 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 dibêje ew derfet nedidît ku karibe dîroka xwe şirove bike wek ku ew bixwaze. Û bêtir destê biyaniyan jî hatiye nivîsandin. Nû nû destpêkirinek heye. Belê, nikarîbû dîroka xwe binivîsîne. Belê. Belê. Mamoste Brahîm. Tu hizir dikî ku komeleyek nasîna dîroka kurdî li Ewropayê û ave bikin? Wek ku em dizanin tu endam û rêveberê Soparto bû li Rojavayê Kurdistanê. Çax ez hatime belkî nigêm ketî Ewropa de û xewna min e yanî em karibin û ez giyan û komeleyên kurdî ji li vir hene bi bi gelek komeleyên kurdî hene û astekê ji asta kar û xebata dikin eger meriv kar rexin jî bike meriv kar bike lê xewna me dê ra ji dil ku em karibin komelak, dîrok, çand, çanda kurdî lê bi dîrok taybet û şûnwarên kurdî ku em karibin li Swêdê dest pê kir ji ber ku li Swêdê me û ji Swêdê meriv karibe gelek hevalê me ê endamê komela Ji ber çi hûn çênakin? Çi sedem hene? Gelek sedem ê kesayetiyên ji ber ku em nû hatine dema yek nû tê meselê ziman pirsgirêk zimanê beyanî heta tu hîn dibe heta tu pê didû distîne ew meselê cinsiyetê û îqam gelek ti şert û merc hene ê dewletê ji ber ku em nû hatine. Ya duyem Komeleyên kurdî berê hene, dema tu komele ava dike wek bi rengekî dil te dinerin yanî ez texmîn gerek nerîna gerek nerîna wan bê guhertin hinkî dibînin tu hatî wek meselak dijayetiya komela wan tê tê kir tê fêmkirin yanî ama tiştekî ne rast e gerek bê zelalkirin em kurd karibin komelê cida cida ava bikin lê em bi tev re bi kar jî bi hev re bikin yanî bera komelê dîrokî jî hebin bera Komelên helbesta kurdî jî hebin, bira komelê klasîkê kurdî jî hebin, ê civaka kurdî jî hebin, ê jina kurdî jî hebin lê em karibin bi tev re kar û xebat bikin wê pir baş be. Lê tim karê wan tim yek komele de ye. Yek komele hene ew jî bêtir ez bêjim eger ez wek dibêje eger ez nexwe bêtir alê nîgatîv ez naxwazim biaxivim bêtir berjewendiyê partîbûnê diyar dibe bêtirî ku hesta netewî û kar û xebat ji bo netewa Kurd bê kirin. Belê. Eger miletê me hişmendiya wan bigê kar û xebatê xwe ji bo mesela netewa Kurd bikin û wê demê karin gelekê wek roleke baş bilîzin di xebatê xwe yê ê Ewropa dibe ku derfet heye, derfeta aborî heye, derfeta azadiyê heye, gelek derfet hene. Belê. Ji bo pêşerojê çi plan û projeyên te hene? Yekem Yekem ez têza xwe biparêz ji ber ku ana dema bêtir gelek li ser nivîsandina têzê û hindik maye ez gerek ez bi biparêzim di îsal çawa bi jiyanê û bêje demek heye ji min re. Ev yekem. Ya duyem te ana goyan em karibin komelakê yan jî navendeke lêkolîna li vir ava bikin û bi alîkariya mamosteyên me û hevalên me li Ewropa, li Alemanya ne, li Holanda ne, li gelek dewletên Ewropî ne em karibin navendeke guhdan bi dîrok, kelepûra kurdî dike em ava bikin û damezrînin wê pir baş e û tev ku em dizanin hin tişt hene jî komele ne hene û kar û xebatin baş kirine, pirtûxaneyê kurdî li van welatan hene em karin sûd ji wan wergirin, bibin hevalê wan yanî bi rengekî ji renga em karin bi hev re tiştekî eger nû bijî yan jî em vejînin tiştê nû vejînin wê pir baş be wê pir balkêş be. Belê niyet. Ez bi hêvî me heye. Niyet heye hûn serdana Rojavayê Kurdistanê bikin? Dilekî germ. Lê wek dîsa ez bêjim ta ku şert û mercê ê kesayetiya me li vê de bi kar bê ne a wê de. Yanî em dizanin mesela rewşa Rojavayê Kurdistanê gelekî di gelek awa de ne aram e lê dîsa jî dilê me heye em werin ne ji bo wê em nayên. Ji ber ku meseleyê bêtir vê de bi kaxet û maxeta girêdayî em nû hatine van dera. Dema derfetek nêzîk çêbibe dilê me li ser Rojavayê Kurdistanê dêşe. Yanî ji dil mirov xwe li derekê tu li her derê yan li kîjan erdî tu bibe çi ne wek dema tu li welatê xwe be li nav miletê xwe be bira tu şivanekî pez bijî ez bêjim. Ez ji dil dibêjim belkî ana ez bêjim gelek bê li Ewropayê lê ez ji dil dibêjim. Û kes vê bi navê vê yekê li tema ku derkeve û bibîne. Ji bo xwendevanên vî beşî beşê dîrokê hûn çi şîreta li wan dikin? Zaningehê Rojava bin yan zaningehê Sûriyê? Beşê dîrokê beşeke giring e. Dîrok bi xwe giring e û bi taybet dîsa ez dobare bikim ji miletekî wek miletê Kurd ku bi sedê sala bindest maye û dîroka wî hatiye sextekirin ya jî hatiye jêbirin yan jî hatiye guhertin, hatiye dizîn. Yanî bi gelek awayî dîroka Kurdî. Dîroka Kurdî dîsa jî nehatiye nivîsandin ille bi hindik. Pêwistî heye bi nivîsandina dîroka Kurdî, pêwistî heye bi xwendina dîroka Kurdî û çi çavkanî em karibin peyde bikin nav destê xwe de û bêtir ana karê bi kesayetî birkî baş e lê karê komelayî xweş e, karê grûpî ez bêjim eger grûp in grûp in karibin bi hev re bikin û bêtir guhdanê bi zimanê Kurdî. Û bêtir dîroka xwe eger tu çi zimanê beyanî deynî deyne ji ber ku ziman zimanekî lê pir wê baş be wê wê pir aktîv be dema ku tu karibe bi zimanê kurdî binivîsîne dema ku tu karibe bi zimanê kurdî dîroka xwe bişopîne û dema tu karibe bi wî zimanî dîroka xwe bigihîne mirovên din jî û ji wan re bêje yanî ez heme zimanê min jî têra Nivîsandina dîroka min wêje ne wêjeya min tenê têra nivîsandina Belê. kultûra min bi tevî jî dike. Wek koçberek serkeftî şîreta we ji bo ciwanên kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Derfet li koçberiyê derfeteke baş ji van kesa re guhatiye meselê ji gelek azad dibin ji gelek tiştan û bêtir di warê eger zehmetiyê dikişînin di warê civaka Ewropa nû ji wan re lê hêdî hêdî perwerde dibin. Eger karibin çi tiştê di warê kurdayetî de yan jî di warê zanyariyê de bi tevahî ku karibin wan zanyariyê xwe di warê aborî de eger karibin bibin alîkarê hundir wê pir baş be eger ne niha be jî eger belkî derfeta wan ji ber ku gelek ê Rojavayê Kurdistanê nû hatine ne. Belê. Belê mamoste Brahîm. Deng qut bû cem mamoste Brahîm. Navberekê hûn vegerin. Belê guhdarê me deng qut bû cem mamoste Brahîm ez gelekî em hatibûn dawiya xeleka xwe em gelekî spasiya mamoste Brahîm Brahîm dikin Serkeftinê ji bo wî ne û ji bo karê wî ne em dixwazin jiyanek xweş ji bo wî ne. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş ji me re derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Brahîm Brahîm ku ji Swêdê me re bû. Heya carek din çarşemik din bimînin kêf û xweşî.